Em bikaribin tiştekî xweşik pêşkêşî vê xelkê bikin. Em ji xelkê re bibêjin ku vay ê me hişmendiya me berfireh e, ê me wek kategorî em tiştekî din in. Em bêjin di hevdû qebûlkirinê de em dikarin wateyê pêşkêşî xwe bikin, pêşkêşî derdora xwe bikin, pêşkêşî jiyanê bikin. Em ne ewqasî kîndar bin, zikreş bin, tolhilgir bin. Em bikaribin yanî toleransa me hebe, hevdû bisamihîne, lêborîyê ji hevdû bixwaze. Em bikaribin dilê xwe ji hevdû re vekin, bêjin ka pirsgirêkê me çi ne, êşên me çi ne. Em dikarin bersiva kîjan pirsgirêka bidin, kîjan êşan. Di wê çarçeweyê de yanî yek jî ji em bibêjin sedemên veguhestina Hererekê ji Ewropayê û navend vekirina li Qamişlo ku bi rastî em bikaribin karekî rasteqîne di çarçeweya ji xwe nav dike vanan em bêjin ew rewşenbîrî jî pirsgirêkek mezin e di çarçeweya rewşenbîriya Kurdan de em bikin û em bibêjin heger ji xwe yan tişta herî xweş ew e ku du roj ji mehrecana me re mane ku em bikaribin derbarî wê jî em bêjin hindekî ronî bikin hindekî em bikarin derbarî wê peyvin wê pir baş bû. Belê rast e. Ji xwe te jî behsê kir û ana jî me ji xwe behsa mijara em bêjin mehrecana wê ya şeşemîn bikin. Gelo çend sal tê li darxistin ji kengî di dest pê kiriye? Yekem car 2014 meha Adarê li bajarê Wuppertala Elmanyayê. Yanî me di komîta kargêr di wê çaxê ji xwe wek sazî li vir tune bû. Ji xwe wê çaxê kongreyê me ê çara bû. Li wir ji xwe biryar hat stendin ku navenda Hererekê bê veguhestin û here Rojava. Piştî wê ji ber em çend sal berî wê em sekinî bûn. Wisa em bêjin piştî îca pirsgirêka Sûriyê û şoreşa Sûriyê û piştî mesela pirsa Rojava û şoreşa Rojava ji niv re em bêjin xwîn pêv hat. Rabû em li hevdû civiyan dîsa me got yanî îro yan jî ev kêlî kêlîka herî watedar e ku em bikaribin xwe pêşkêş bikin, bîr û boçûnên xwe, nerînên xwe, wijdanê xwe, rihê xwe di wê çarçeweyê de me kongreya xwe ya çara li dar xist. Û bi wê yanî wexta ku em hatin kongreya çara jî bi rihekî din em hatin. Her tişt germ bû. Tevlêbûn germ bû, bîr û boçûn germ bûn, bi awayê em bêjin nûkirinê germ bûn. Li wir îca me biryar send ku em mehricanek salane li dar xînin. 2014 li Wuppertal, 2015 dîsa li Elmanya li Wuppertal, 2016 dîsa li Wuppertal yanî bû wek em bêjin çandekê wî bajarî ku wî çaxê em bêjin navê Rojava jî geş dibû bû mehrecana Rojava. Yan em bêjin evên ku beşdar dibin rojavayînî lê ne mercek em bibêjin yekî bê şirekê bixwînin, çîrokekê bixwînin ji perçeyê din û em bêjin zaravayên din ew meselak din e. Lê piştî ku me navend veguhest û 2016 dawiya 2016 bû yanî meha 12 bû. Di 16 de tenê me xwe amade dikir wê salê gişî. Heta em bêjin rêbaza xwe me hazir kir û civînên xwe û çûn û hatin ji Kobanê hetanî bi Dêrikê. Em di meha 12 de me kongra a pênca me li Qamişlo li dar xist. Wê çaxê bû 17. Wexta bû 17 em mecbûr in em festîvala xwe li vir jî li dar xîn. Rabû me yekem car di eynî rojê de hem li Elmanya û hem jî li Qamişlo li sala zana 2017 me bi hevdû li dar xist eynî rojê. Dikaribê salekê rawesta yanî salekê tenê çênebû. Ji ber ev tune bû. Yani navend tune bû. Lê yani hewldanên damezrandina navendê bû. 2018 me li Kobanê li dar xist. Ana 2019 piştî ku navenda me em bêjin hinekî ber bi hev dihat, me îca proje berfirehtir kir. Me got şûna em bibêjin rojek bê û 30-40 insan bixwînin û xelk em bêjin bêtaqet bibin û bêzar bibin û aciz bibin. Ya herî baş navenda me amade ye. Em bikaribin programekî xweşik em bi ji panela, ji semînera, ji helbestxwendina kurdî, helbestxwendina erebî, çîrokxwendina kurdî, çîrokxwendina erebî e şano, muzîk û film pêşkêşkirin û imze û pêşkêşkirina pirtûkan. Belê. Birêz Ehmed Huseynî ji xwe em dixwazin niha îca ji xwe we got ana beriyana ji we da diyarkirin. Piştî du roj din. Em dixwazin nekî û ji me re şîrove bikin li ser dema wê na wê kengî dest pê bike, çax û dema wê na, dîroka wê ne nika ew Ji xwe yanî îro em hewl didin îro bi xwe em. bernama a a wan şeş roja em bi dawî bikin û em belav bikin. Sêzdê mehê saet dehê sibehê li navenda Hererekê em bêjin destpêkirina mehrecanê. Di destpêkirinê dî ji xwe me gotin dayê wek bi awakî fermî, resmî desteya çandê wê bipeyive, komîteya amadekar wê çend gotina bêje, jê û pê ve em bibêjin komek muzîkê heye, Koma Yara. Cara pêşî belkî em bêjin, belkî televîzyonê derketibin bes zindî em bibêjin xelkên me yê Qamişlo belkî nedîtibin. Yanî Zekeriya yê hevjîna xwe yî û keçika xwe yî hersî bi hev re, gîtarek xweş, dengekî xweş. Piştî wê em îca pêşengeha şêwekariyê vedikin. Ev roja sêzdê mehê. Roja sêzdê mehê. Ji bo em bibêjin dirêj jî nebe. Temaşe dikin tabloya di saet dibe 12 semînera a mamoste Berzo Mehmûd heye derbarê hindek kêşeyên rewşenbîriya Kurdî. Piştî semînerê em disekinin dinya germ e. Belê. Saet şeşê êvarê em dest pê dikin. Belê. Şeşê êvarê helbest xwendina Kurdî. Heft çîrok xwendina Kurdiyê. Saet dibe heşt em filmê xwe pêşkêş dikin. Belê. Film jî ê Leylayê, ê Hozan Ebdiyê. Film jî kurte filmî ye. Kurte film in. Ew roj wisa xilas dibe û îcar li pey wê program berdewam. Rojane jî program. Rojane saet deh dest pê dike heta 12 ji şeş hetanî heşt. Yanî heşt film dest pê dike, film cel gor mesela deh deqeyî, 15 deqeyî, 20 deqeyî ew meselak dîtir. Belê rast. Eger em bibêjin ji xwe şeş sal tê lidarxistin mihrecan ji aliyê herekekê em bibêjin çi cudahî di navbera van mihrecanan de heye cudahiya her sal? Yanî mesela îsal ji xwe ya heger weşopan dibe îsal ya Wuppertal ya Almanya yanî bi ara awayekî pir taybet yanî em bêjin ji alî program de û pişkêşkirinê de û şanogeriyê de û yanî dibêjin Min nediyê bes amadebûn û em bibêjin bername gelekî rengareng bû û kêfa wan pir hatibû. Lê cudahiya a gi îro bi nisbetî navendê û rojava ew e ku wextê me dirêj e. Yanî em em bikaribin kesî li derveyî vê projeyê nehêlin baş e. Em Biryarên wisa em bêjin ser piya yan jî mîzacî wela kêfa me ji te re nayê ez bêm bira beşdar nebe û tu dixwazî ev em vî tiştî ji holê rakin. Wextê me berfireh e kî bixwaze a dîtir mesela li vir tişkî dijî heye ez vêya jî bêjim. Li vir tiştek heye ji hevdû nayê derxistin tev li hev bûye. Yanî tu pêşbirkekê tu li dar xînî tiştek e û mehrecanekê tu li dar xînî tiştekî din e. Yanî Wexta em dibêjin mehrecan, çêna bi ti xetê tey sor hebin li ser kesên ku dinivîsînin û di civatê de haziriya wan heye, amadeyiya wan heye. Yanî tu rojnamevan e, ez nikarim te îlxa bikim. Tu helbestvan e, tu çîroknivîs, tu şanoger e, tu naskirî yê bi wê pîşeyê. Ji ber wê yekê ne pêşbirk e ew e. Heta nîj me lê çi tiştê xweş mesela bêjin eger derfet hebe, mesela bêjin Roja sêzdeh mehê şeş helbestvan wê helbestên xwe bi kurdî bixwînin. Helbestên wan xweş bin baş e. Yanî baş e ji bo mehrecanê baş e. Wextan bêjin şeş helbestvanên navdar bin hîn baştir e. Yanî mebest di wir de ye ha. Lê çawa ez bêjim yanî ê me jî ew Mesela însiyatîvê, mubadere tune. Yanî mesela me ragihandiye di heme em bêjin sosyal medya de û di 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 malperên civakî de û di Facebookê de û Twitterê de. Belkî hinek hebin ana hayê me ji wan tune be. Û belkî ji me baştir jî dinivîsînin. Lê mesela ew însiyatîv tune wek fedî dikin. Na yanî tu telefonekê bike tê bê ez dixwazim beşdarî mehrecanê bim. Car caran vekişandinek ji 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 miletê yan ji kesên nivîskar yan ew kesên hunermend yan yan bêjin Vekişandinek ji wa heye. Ji bo ev jî zelal bibe yanî. Erê yanî em bibêjin ê bixwazin mesela ê min bi mir derbas bû mesela doh li cîhekî bûm. Got mamoste ma we beşdarî girtî min got na vekiriye. Got temam ez jî dixwazim çîrokekê bixwînim min got ser serê min. Yanî wisa xweş e em bêjin çawa dibe mesela danûstendinê yî. Mesele mesele dibê çi dibê tefaul. Belê rast. Tamam. Ji xwe pirsa min ev bi mamoste yanî bêhtir girêdayî vê ev naveroka vê vê gotina wê yanî em bêjin têkiliyên van kesên beşdarbûyî yanî em bêjin bi berhemên xwe. Em ê bên mîna alî til emil yanî ew çawa çawaniya wê. Gelo we çû li dergehên em ê bêjin yanî biborin ji vê gotinê. We çû gazî wan kir ew kesên ku hunermend bin, nivîskar bin, rewşenbîr bin, çi bi çi bin yan jî ew hatin. Xwestin ku tevlî we bibin. Çawa aliyê tavî karî we çawa kir? Yanî aniha wek berpirsyarî pêwist e ew komîteya amadekar ya vê mehrecanê dest bi têkiliyên xwe bike. Belê. Telefon bike, bipirse mijar çi ye, tê beşdarî çi bi. Belê. Lê meselen bêjin 60 70 endamê me hene. Odeya me yê WhatsAppê heye, pêşî tu mecbûr î endamê xwe rêz bike. Rast. Yanî wexta ku endamê te bin wek saziyeke rewşenbîrî û nîzama te yê daxilî rêbaza te ew pejirandibin wek endam, tu mecbûr î qebûl bikî ya şi'ra yî xweş î nexweş î, çîroka yî xweş î nexweş î ew meselak din e. Lê madam xwedî berhem e û pirtûkê wî hene, wê çaxê gotin jî ev navê. Pêşî tê endamê xwe bi rêz bike, dê wan dabeş bike. Piştî wê em bibêjin mijara siyaset û rewşenbîr. Em ê munaqeşe bikin kî dikare vê mijarê hilgire. Mesela em bêjin wê pêşniyarek wê bê wela Doktor Azad Elî baş. Yek wê bêje wela mamoste Sîpan Can baş. Yek wê bêje mamoste Faris baş. Di wir de tu mecbûr sê kesa hilbijêri çendîn em bibêjin naskirî bîn hîn xweştir e ji bo wî mehrecanê. Meselen derbarî em bibêjin pirsgirêkê û kêşeyên zimanê kurdî. Kî heye? Pêşniyar e. Diyar e. Yanî kesî li derve nehên. Wela ev Ebdo Şêxo ye, ev Birahîm Xelîl e, ev Berzo ye, ev nizam kî de de de. Tê îca hilbijêr ji nav wan tê bê ku ev panel a ku nedweyî li derbarî ziman bera ev kes bin wê baştir. Yanî mebest jê Tu çawa dikarî bi şefafiyet vê bernameyê dolmend bike? Bêyî helwestên takekesane, bêyî helwestên îdeolojî, bêyî helwestên pêşinde û gelek caran jî bêyî em bibêjin wela çi çêbûyî navêna te û filan kes û deyn alî ke ev mehrecanek giştî ye ya saziyekê ye ne a te wî ye. Îca tu jê kêfa te jêr tê jêr nayê ew meselak dîtir. Ev jî gerek îca ew hişmendî jêr pêwist e. Gerek em bikarib wek min destpêkê jî got mesela toleransê, mesela hevdû qebûlkirinê tiştekî pir bilind e. Yanî astên xelkê di vê çarçeweyê de bi vê meselê wisa geş bûne, pêş ve çûne. Belê rast. Belê ji xwe birêz Ehmed Huseynî wekî destpêkê jî dianî ser ziman ku Mehrecana Hererekê destpêkê li Wuppertalê hatibû lidarxistin. Ji xwe beriya demekê jî birêz Helîm Yûsif jî bûbû mêvanê me. Di rêya telefonê re behsa wê mehrecanê jî kir. Em dixwazin tu jî ji me re behsa çalakiyên wê bike. Çalakiyên Wuppertalê, çalakiyên ku wê li Rojava jî bên lidarxistin. Gelo we tiştek lê zêde kiriye? Em bibêjin ji xwe li Wuppertalê îsal şano lê zêde bûbû. Ji vê yekê em bibêjin. Ew ji alîkî dij a mesela a Wuppertalê rojek bû. Wexta ku rojek bijî meselen li Ewropayê em bêjin mercên wê ne wek vir in. Yanî em bêjin tu di riqaê kirê dike ji saet deh heta şeş divê tu vala bike. Tu mecbûr wê çaxê bernama xwe ji deh heta nî şeş. Eyar bike li gorî wê demê. Ji bo wê jî em bibêjin tu bike neke wexta ku şeş ro li ku û rojek li ku. Yanî ana ev cara pêşî meselen di festîvalê ez bi xwe bêhna min pir fire bûye. Erê rast e. Yanî ti pirsgirêk tune û stresa rok û ca xelk aciz bibin û sîh 40 heb bixwînin û yek di vir re here û yek di vir re here û yek di xew re here. Erê rast e. Em ji vê çîrokê xelas bûn. Tu bernama xwe bela dike. Tu dibêjin misem bêjin helbest xwendina erebî şeş kes in navê wan tu datîn. Tu bixwaz tu tê. Tu naxwaz tu nayê kes kesî mecbûr nake. Rehetî tê de. Lê bera deh hebên Ê ku dixwazin guhdarî bikin, çêtirik 50 hebên û aciz bin û mecbûr bin. Em bêjin wan tê xindirê çar dîwara de, dibê wela heya bername xelas bû hûn ê rabin. Şano kêfa te jêr hat tê bê, kêfa te jêr nehat. Ê me em berpirsiyariya me çi ye em ragihînin van çalakiyan. Îro film ev e û em bela bikin kî hat kî hat kî nehat îja ew mesela dîtir yanî bi nisbetî me wext bêtir e wext bêtir e û ça naverok dolmentir e û kesên beşdar jî bibin pirtir in. Û em jî li gorî xwe yanî li gorî pirsgirêkên ku hene çarçeweyan bêjin çand, huner, rewşenbîrî me çend mijar hilbijartin nigin bikaribin ew yanî di vê meselê de jî me re tecrûba pêşî ha mane berê em bêjin şi'r û çîrok bû û xelas dibû îca ana meselen semîner e meselen sibê kêşeyên rewşenbîrî ya kurdî mamoste Berzo wê muhadara xwe bide tu nizan ka tefail wê çawa bû munaqeşe çawa bû kî ra bi kê kî niqda kê bike kî çawa bike çilo bike yanî. Ev jî wek bê bizavek xweşik e. Belê rast e. We behsa hatinê kir mamosta Ehmed Huseynî. Gelo niha kesek li me guhdar dike milekî belkî mijûl bi bi karê hunerê yan jî em bêjin semîner û her wiha vexwendina kesên ku bên hazir bibin giştî yan tenê bes kesên hene yanî wek em bêjin bîtaqeyên dawê hene ji wan re yan çawa yî? Na na ew bi giştî em bibêjin yanî xuyayî li vir jî yanî bûye wek çandekê. Em bibêjin divê her yek tu here û tu şexsî jê re bêje û tu bê wila ez te dawet dikim tiştekî wilo tune ye. Belê. Tiştekî wilo tune ye yanî esasê xwe tune. Belê. Bes wexta tu rojava bi xuyayî tu mecbûr î. Belê. Yanî min ji yekî re got yekî siyasetmedar bû min got mehrecana me roja sêzdehê mehê saet 10 Ku ma ka kert ma kert hene. Min got va ez te dibêjim ma ez ma basî kertekê jî nayê ma çawa çê. Îca ji ber vê yekê ji ber vê yekê hindek cihên resmî meselen ragîhandin mecbûr gerek ji xwe asas ew berî her kesî ji xwe agahdar bin. Lê dîsa jî tu mecbûr î tu here ji ber carna şîreta li me dikin bê ya wilo nekin di riya Facebooka re û Twittera re û û Messengera re. Divê hûn şexsî herin wan dawe bikin. Îca em bêjin ew sazî dezgehên hunerî, saziyên rewşenbîran. Evana yanî em ê ji war bibin ji xwe do beşekî mezin me li wan bela kir kertê xwe û ên mayî jî îro sib me wan xilas kin. Lê bi giştî wexta em bêjin de'wa am e, vexwendin giştî ye. Temam dibe ev pirsa yanî ew pirsgirêk gerek ji holê rabe. Ji xwe me behsa Wuppertalê jî kir û me behsa Rojavayê Kurdistanê kir. Gelo wê berhemên ji derveyê welat beşdarî ya Rojava bibin mamoste? Na. Tenê ji bona kesên ji Rojava. Yanî ev jî belkî ji Libnanê yanî belkî Şehbayê bi deng heger derfeta wa û hatinê tune be ji ber şeş heft însanê me li wir in jî gerek bên ew jî yên bêjin navêna lêkolîn û helbest û çîrok. Û ji bilî em bibêjin xelkê endamên me yên Kobanê, şêwekarên ku li Kobanê dimînin yên Efrînê û digel şêwekarên ku li Qamişlo em bêjin li Cezîrê bi giştî yanî ew jî beşek e mesela a şêwekariyê jî em ji bîra nekin ha ew jî pir giring e cara pêşî li navendê em ê pêşengeheke şêwarkariyê li dar xînin ev yek Piştî ku em ji vêya xilas bin, ji xwe do me em bêjin sala xwe me dar marê wê danîn ji bo daliqandinê. Piştî wê mehane em pêşengehekê şêwekarekî re dikin. Her meh ji yekî re mehkê sax dimîne. Piştî wê yekî din tê şûna wî. Em wek plansaziyekê, wek bernameyekê em çêdikin. Mesela hundirê 12 meha de 12 şêwekar ê bixwaze. Ê nexwaze ji xwe mesela. Belê rast e. Mamoste em bêjin ha hinek ev pirsa yekî guhdar wê bêjin ma gelo çi mebesta we ji derxistina wekû van mehrecan in? Wê çi wê çi yanî wê çi cî çi encaman bistîne? Em vê bersivê em vê bersivê dixwazin. Yanî bide wexta em behsa çand em behsa rih dikin. Em behsa hebûnê Em behsa jiyanê û berdewamiya jiyanê di wê çarçeweya pênaseyê de a întîmaê de. Ew întîmaa ku bi ziman ve girêdayî û serencama dawî çi ye? Tê hewl dide hestekî mirovane pêr pêr ava bike. Çimkî çand hest e. Helbest hest e. Nivîsandin hest e. Ermanca dawî jî ji vê ji vê gişî ew e ku dolmendiyeke giyanî, derûnî ji hundir ve bi insana re bê çêkirin. Em bikaribin em em bin û di heman kêlîkê de jî em insan bin. Em vê bûneweriya xwe, keynûna xwe ya ku navê wê insan e, bi tenê dikarin Bi çandê, bi kultûrê, bi hunerê, bi ziman dewlemendtir bikin û wê pirsa ku ez bûnewer im û mirov im biçesibîne, rûnîne. Ev yek. Ji derveyî ew tişta gi destpêkê min got bê çi bi serê me hatiye û em çawa karin ji niv re li xwe vegerin û ji niv re xwe geş bikin û geşepêdayînê bidin rihê xwe û şaneyên xwe û xewnên me yên ku dizîn û zuha kirin û xeyala me ya ku revandin û hemêza dayikê ya ku em pênc salî bûn em jê revandin û ser masê zimanekî din rûniştandin û bi mamosteyekî zimanekî din em perwerde kirin. Ev gişt di wê çarçeweyê de. Dibe rihê me, dibe hebûna me. Çend û a dîtir yanî wexta em behs dikin, em behsa peyvê dikin, em behsa vehesînê dikin, behsa rehetiyê dikin, em behsa çawa me ji bêzariyê û ji keabeta xwe xilas bin, em ê çawa karibin hindek tişta di hundirê xwe de biçînin û dewlemendtir bikin û asoya berfirehtir bikin û bikaribin di jiyanê de ber bi jiyanê ve biçin. Belê mamoste eger ji xwe her mehrecaneke em bibêjin tê li darxistin di dawiyê de wekî xelat hene. Gelo wê ev mehrecan xelat bi giştî bin? Taybet jî ez dixwazim tu behsa xelata afirandinê ya ku ji alî Hererekê tê dayîn tu behsa wê bike çawa yî hilbijartina wê çawa yî hûn çawa wî kesê ku wê xelatê werdigire hûn çawa destnîşan dikin gelo kesên bêjin desteyên alîkar hebin? Yaw yanî spas ji bo pirsa te. Spas dikin. Ji ber li vir jî hindek agahî hene ez dixwazim zelal bikim. Belê. Di kongreyê me yê pêncê de yê ku me navend veguhast li vir di kongreyê de biryar hat sendin ku HRRK xelateke salane ku buhayê wê hezar dolar e di gel mertal dir'ê HRRK radestî radestî afirênerekî bike. Yanî navê wê Xelata Hererekê ya Afirandinê. Yek ji mercên wê ku ew ê afirêner li Rojava ya li Sûrî be, lê Kurd be. Baş e? Û di çi aliyê afirandinê de be ew pirsek dîtir e. Eger şêwekarî be, ragihandin be, nivîskarî be, helbest be, ya herî giring ji me re ku afirênerek be. Ew komîteya me ya kargêr biryarê li ser dide. Mesela par sê kes pêşniyar bûn. Yanî her yek pêşniyarê xwe dibêje. Sê kes ji wan sê kesan me da dengdanê yek derket navê Zühêr Hesî bû, şêwekarêkî ji xwe naskirî Hesekê li Şamê dikir. Lê me got çi di nav xwe de me munaqeşe kir îsal? Me got ji bo yî ku em bibêjin hem a hererekê lê bera hererekê ne bi tenê biryarê bide ji bo şefafiyetê û em bibêjin wallah yanî em ê xelata xwe bidin lê bera hûn jî beşdar bibin yanî ti pirsgirêk tune ye. Me daxuyaniyek hem bi erebî hem jî bi kurdî şand ji sazî û dezgehên rewşenbîran re. Me got ji kerema xwe re eger hin berendamên ji bo yî xelata hererekê hebin li ba we wek afirêner, ji xwe me tê dinivîsand li navarok û em vê xelatê didin kê? Belê. Yanî di çi çarçeweyê de divê em bêjin xebitî be. Belê. Me şand ji wan re me got ji bo em bibêjin em ê sê çar ka pêşniyar bikin. Bera ev sazî pênc şeş sazî jî hene ew jî pênc şeş ka û em ê di nav wan de em ê bidin dengdanê wê yek ji wan derkeve. Lê ev xelata a Hererekê ne bi mehrecanê v girêdayî ha. Lê me got çê ji ber me îsal nedayî, me got mehrecan li dar dikeve, roja dawî pêncşem, roja dawî pêncşem saet 10 û ji ber komîta me a kargêr jî meselen ê me yî li Kobanê û Serêkaniyê û Hesekê giştên Qamişlo yanî wê hejmar jî em bibêjin hema hema wê temam be ew 15 kesan a. Ge em bikaribin bi awayekî Heger ew ê dijî hatibana baş bû pêşneyar. Belê rast e. Lê me got em ê roja dawî madam ê me xelatê bidin û çalakî heye û mehrecan heye em ê roja dawî ji vê mehrecanê bikin roja ragihandina xelatê taybet saet dehê sibê pêncşemê em radigihînin ji xwe mehrecan bi dawî dibe ew xelatê kêlîka dawî a wê. Ji ber vê jî yanî xweska. Di van bûyerên wisa de em bi xemsarî nêzîk nebin. Yanî çimkî û tişkî dijî heye dixwazim vê jî bêjim. Yanî xelat ne ku em bêjin ew qasî mîzaniya me heye û perê me hene û em xelatê hezar dolarî din ne wilo ye. Yanî vera ev jî şaş neyê fêhmkirin. Dostên me hene li Ewropayê, karsazên Kurd in. Me xwest em wa jî beşdarî karê xwe bikin. Yanî meselen vê bêjin par Ekremê Gemo li Elmanya xelata xwe da ber hezar euro hem mertal û hem jî hezar dolar tedî me guhert vir divê hem çend ew heqê pitîfor mitîfor jî zêde ma. Me şixulê xwe meşand. Belê rast e. Îsal me telefonî dostekî xwe dikir navî Kamîran Hewran e naskirî li Elmanya ji kurdê me yê birayê me yê Yezîdî ne ji Tirbe Spî ye. Me got projakî me wilo heye got temam e. Got va Cano Şakir tê ez pê re dişînim. Belê. Xwedê wî ji hezar dolarê me şand. Ji bo te dî ûjdanê insana. Derwêş Ferho hatibû. Serokê Enstîtuta Kurdî a Brukselê. Piştî çalakî dî û me semîner jî jêr çêkirin û çalakiyê me li navendê dî vir diwêd û mesela xelatê jî dî ji me şand ku xeyo got sala bê 2020 a got xelata we li ser me. Eyvah me got weda zepikî. Ana a sala 2020 a jî hazir e. Ew hazir e. Ji ber vê yekê ji bo şaş neyê fêhmkirin. Lê em bibêjin hezar dolar ji bo nivîskarekî, şêwekarekî, derhênerekî, ji bo sînemagerekî li Rojava wateyek xwe heyî ye. Bi taybetî jî eger yekî em bibêjin yanî em bibêjin hinekî hinekî rewşa wî a aborî ne baş be. Ji ber vê yekê me di nav xwe de jî wexta ku me got mesela pera yanî di kongreyê de ferz bû ku em ne yanî pelekî bidênên wela ev xelata me yî çê nabe tiştekî wilo em vê seqafetê hinekî bişkînin. Ê ku heger derfetê me hebin em ê bidin tune bin me ji hinka bixwazin ka bê çawa çêdibe. Ji ber vê yekê yanî vayî A yekê me da baş derbas bû. Em vê jî bidin û ji xwe a 2020 a jî wayê a ketî bêrîkê ne ketî bêrîkê ji wê têkevê. Wê baş bî yanî. Pir baş e. Yanî win jî deriyê alîkariyê û em bêjin her kes cihê xwe di di hererekê de bibîne hetanî ku ne rewşenbîr be yanî kesekî xêrxwaz be kesekî dewlemend be li dervî welat Hûn vî derî li pêşiya wan vedikin yanî kî karibe alîkariyekê madî bide. Na mesela em ji war dibêjin ma hûn li wir çi dikin ya? Yanî eyb e yanî çê nabe yanî. Çê nabe hûn jî piçikî piştgiriya me bikin, alîkariya me bikin. Em ne ji xwe re dixwazin. Em ji bo çand û huner û kultura kurdî em bikarin ji xwe asas vê peywendiyê ava bikin navêna mesela rewşenbîra, karsaza, sazî û dezgehên wêdetir jî. Ew qasî wê çaxê miro yanî serkeftinê bi dest dixîn. Lê heta ana yanî di vê mesela xelatê ti asteng çênebûye û meselen dostê me gişa henin taybetî ev yek em li Ewropa mane em zanin kî pere perê wan heyî perê wan tune kî dilsozê kî alîkariyê dike ne ji bo me tenê yan ji bo derdorê hinek hene meselen xwe ber dişînin malên mihtac li vê de meselen bêjin me hê ew qas alîkariyê dikin erê îca ji ber vê yekê jî ew jî tên guhertin lê merov çi qîsî karibe meselen wan jî ber bi vê xebatê bişemitînin çapkirina pirtûkayî kovarê rojnameyê çalakînê bikaribin wek yanî ev aha tişkî din jî min ji bîra kir li li Ewropayê sponsor heye. Sponsor yanî daim heye. Yanî ti pirsgirêk tune mehrecana şi'r meselen şerîka Marsides daim bike. Tiştekî pir normal e yanî. Yanî pir pir yan ne normal e ji xwe yanî li dar dike. Lê çî mesela ew şerîke jî di wê mehrecanê di wê reklamê xwe deyne, tiştê xwe deyne, dirê xwe deyne. Hûn dibînin lo yanî carê televîzyona. Çawa belê. Em dixwazin vê pirsa xwe yê dawî jî bikin girîngiya lidarxistina vê mehrecanê. Wekû ji bilî vê mehrecanê mehrecanên din jî lê em dixwazin li ser mehrecana Hererikê em biaxivin. Wekû girîngî di nerîna te de çi girîngiya wê heye? Yanî girîngî gi em bêjin di ev rojava ev rojava ya ku dîmen e. Ya ku bergeh e. Ya ku êş e. Çi rola xwe bilîze di warê çand û huner? Berê. Ya ku êş e. Ya ku reşgirêdan e. Ya ku girî, goristan, şehîd, xatirxwestin, dûrketin. Yanî ev rojava gerek em fêhm bikin ku a me ye. A me exlaq, wijdan, pênase a me ye. Yanî a me yê çawa derbirîna wê a me ye. Awayê em bêjin gewdekirina Rojava bi hemû êşên xwe berpirsyariya me ye. Ew berpirsyariya ku em behs dikin bi tenê dikare di şêwazê derbirînê de bê zeftkirin. Yanî tu nikaribi vê civatê derbibiri. Tu nikaribi Kobanê û Efrîn derbibiri. Tu nikaribi Serê Kaniyê derbibiri. Pirsgirêkek pir mezin e. Ji ber vê yekê çendîn em bikaribin di wî aliyê rih de Rojava biçesibînin, bi Rojava re îca ma ne em zarokê wê ne. Îca zaroktiya xwe yê, bajarê xwe yê, kolana xwe yê, goristana xwe yê, dayik, bav, birayê, pêr pêr giş tê zeftkirin wek rih. Ew rihaya di ku de tê çesibandin? Dikare di helbestekê de be, di pirtûkekê de be, di çîrokê de be, di romanekê de be, di tabloyekê de be, di filmekî sînema de be. Ji ber tu çi dikî di edebiyatê, edebiyat çi mesela Maupassant dibêje, dibê tê derdê xelkê li wan vedigerîne. Wexta dixwînin dibê wew ev ez im ya lê nizanin binivîsîne, nikare wilo bêje. Tu çawa dikare wê êşê bi êşa xelkê bi wa bide naskirin. Pablo Neruda carkê li Parîsê piştî derba wayî a eskerî Imsiyak wî şeir hebû. Dîwana wî a Seyf Leheb derçû. Ji xwe ez bi erebî dibêjim ver min bi erebî xwendiye. Dire ew karkerên ku hatine Parîsê wek penaber. Te dî giştên Pablo, Pablo naskirî wê çaxê sefîrê wan bû. Ya divê min ji xwe re gotî bîraniyê xwe dinivîşt. Divê min ji xwe re got ya ez ê çi ji var bixwînim ji bo Xwedê. Giş şixul hatine. Divê wexta em bên şûrê êgir. Seyfilleheb min xwend. Qesîda Seyfilleheb. Ji xwe dîwan bi navê wî. Bêdengî. Çêbû. Yek ji nav wan germ dibe. Dibe qîjiya, kir hewar. Dibê Pablo te bi tenê derdê me got. Û rûdinê. Belê. Derdê xelkê. Rast. Îca em bibêjin çendîn em jî bi xwe em bikarin wek sazî û dezgehên rewşenbîran em bikarin wê rolê Nêzî êşa na em rola xwe di vê civakê fêhm bikin ye. Belê. Yanî Ti lê dinere wek ku em bêjin dezgehek yan partiyek siyasî tevdigere. Ne wilo ye. Ne wilo ye yanî erk, armanc ne ev e. Riya ku te hilbijartî yan ew bira wê riyê jî te ji xwe re hilbijartibe ne pirsgirêk e. Ji pir ji hevdû cihê ne. Ji hevdû cihê ne ji awayê derbirînê, ji awayê em bêjin hişmendiyê. Ji awayê pêkanîna bîr û boçûnan em çima rola ê siyasî radibin? Çima? Yanî dev jê biqer bira ew rola xwe yê siyasî rabe, em dikarin rexne bikin, em dikarin xwedî helwest bin, lê em li hemberî hev bi gotinên xerab, bi bêbextiyên xerab, bi devavêtinên xerab, hevdû riswakirin, bêrûmetkirin divê ew dîmena ku navê rewşenbîr karîsak mezin e. Em divê xwedî şexsiyet bin, em vê şexsiyetê biçesibînin, em vê şexsiyetê ji derdora xwe re jî û ji partiyên siyasî re jî û ji her kesî re bidin xuyanîkirin ku ême em xwedî biryar in, xwedî helwest in, em di vê civakê de xwedî erk in û çi bibe bila bibe em ji wan erka danakevin. Lê em ji dil û can, bi ûjdan û bi exlaq wan erkê xwe pêk bînin. Ne ji bo berjewendiyên xwe û bo berjewendiyên saziya xwe, na, ji bo berjewendiyê giştî yê wê reş girêdana wan dayika wê êşa ku me behs kir, em bikarin wê zeft bikin, ber bi afirandin û dahênanê di pajon, roj li pey rojê, nifş li pey me tên, bera bi kêmanî bibêjin spas yanî we jî tiştek got jiyana xwe de. Belê. Zor spas. Mamoste beriya ku em gotina dawî ji te bibihîzin piçekî ez dixwazim tu behsa wan mijarên ku nêroniyê bavên ser di vê mihrecanê de em bêjin bêhtir mijarên çandî ne yan mijarên siyasî ne heger hejmarek destnîşankirî jî ji kesên peşdar em bêjin çi nivîskar be helbestvan be yan em bêjin şêwekar heger li bal te hebe cimar diyar bike. Yanî ez bawer im zane wê pir zehmet bi ji ber 60 heftê hebin. Rast jimar zêde ye. Ca meselen bêjin hema di Êvarên kurdî hene. Helbest xwendin, çîrok xwendin. Ji xwe me jî me hinekî ji hevdû derxist. Me got bera kurdî bi taybet bi ji bo şexsiya kurdî, erebî bi taybet bi ji bo şexsiya erebî. Lê kurdên erebînivîs meselen şeş bi şeş bi şeş bi şeş ev bû 24. 24. Ev tenê çîrok û helbest in. Deh şêwekar, 12 şêwekar, 15 şêwekar beşdar bibin. Yanî heyana te dî îro dawî dikin. Yanî navê çî Sê panel in. Em bêjin sê semîner in. Em bêjin çar fîlm in. Yanî bi wî awayî ez bawer im ha. Yanî mesele di ku de ye? Mesele hinekî wext ne munasib e. Pir germ e. Ji wî alî de belkî zehmet be. Mesela seferê hinekî zehmet e çûn û hatin û lê di baweriya min de ha. Ne ne gelkî wilo xweşbîn im. Di baweriya min de yanî. Ji bo yî saziyek ne resmî wê gavek baş be. Yanî saziyek em bêjin ne hikûmî ye. Wê gavek pir baş be. Em bêjin yanî em bibêjin vayî em jî dikarin hinek tiştê xweşik li vê rojavayê li dar xîn. Em jî dikarin xwedî li xwe û li berpirsiyariya xwe û li saziya xwe û li wijdanê xwe ne û em dikarin hetanî radeyekê xwedî li çand û huner û kultura xwe jî derkevin. Yanî her wê peyam ev be û em belkî jî heger xweş derbas be yanî ca wê çayê mirov kare lê zêde bike bê em dikarin tiştê xweşik jî li dar xîn. Dawiya vê hevpeyvînê de em spasiya Birêz Ehmed Huseynî dikin endamê Komîteya Kargêr ya Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê. Me ruhniya vê ser şeşemîn mêhrecana wekû Rojava. Gotinek we yê dawî heger derfet hebe tu bikaribe bibêje Hemalîn. Ya gotina dawî spas ji bo yî we. Yanî derfetek xweş bû ji ber wext jî hindik mayî. Em jî hinekî digel ku yanî hinekî wilo em mijûl bûn xiricir pir bû. Belê rast. Lê dîsa jî baş e ji bo em bibêjin guhdarên bûyer wê baş be em bêjin ha ji em bêjin vê tecrûbeyê jî hebin bi kêmanî yanî. Belê rast e. Spas ji bo we. Gelekî spas. Û ez bêm çû ji guhdara re jî gelekî bi xatirê we. Ma temaşevan jî hene yan tenê Wala temaşevan jî hene. Û temaşevanan jî vera nexeyî. Û dawe yanî derî vekiriyê ez bawer im derî vekirî kesên ku mijûl bin kesî hezkiriyê hunerê bin dikarin hazir bibin. Bêguman. Belê rast e. Belê em vegerin bernameya Gulava Sibehê digel Îmad û Hemalî spasiya birêz Ehmed Huseynî dikin mêvanê me bû.